Ên ku û tawanên ku DAIŞ kirine derheqê Kurdên Êzdî de her ji roja yekem de te jî ameje pê kirî li ser ajans û sayt û sosyal mîdya û li ser medyayê dihate belavkirin hemû cîhan ew dîmen bi çavê xwe didîtin û weke grûpeke terorîst jî binav dikin DAIŞ. Ev du sal jî ew tîm li ser belgekirinê kar dike raporên xwe pêşkêşî Encûmena Esayîşa Navdewletî dike. Çiqas, çima ewqas dem kişandiye? Çima heta niha tiştê ku derheqê Kurdên Êzî de hatiye kirin weke jenosayd nehatiye naskirin? Kêmasî çi ne, astengî çi ne, belge ne ne lazim e yanî ew belgeyên ku hene ne bes in gelo? Belê. Bi bawera me karekî husa mezin, keyseke husa bi ku bihê cînosayd kirin, karekî mezin divê, şiyanên mezin divên, divên datayên gelek 100% bihê dîtin, ev data hemê bihêne naskirin, ev qurbaniye hemî bihêne naskirin, evên ku data li ser û dîsan ji bîr nekin ji ber ku pêkhatê DAIŞ pêkhatekî ji gelek neteweyên cuda cuda bûye, ji ber vê ekê jî bo nimûne eger em Diyar e astengên yasa navdewletî jî dihêne pêş lê ew hêvî heye li gor vexwandinên me, li gor researchên me kirîn hemû amaje bo hindê ne ku bihête naskirin cînosayd li demekê de ku keyseke hosa û danpêdaneke navdewletî li ser bihê kirin helbete Dibêjin rêgiriyên yasayî dihên pêş, rêgiriyên dîsan wekû wekû me pirsa Kurdan jî bi bawera me welatên hevsnor, welatên dije dijmin yan evên ku girêdayîn bi wan welatan ve rêgirî renge li ser bihê kirin ji ber ku bi lêborîn ve dibêjin lê dê pirsa Kurdan bo serbixweya sertaserî di gelek ev keyse û keysên ku berê wê jî Enfalê em bas bikin, Helebça bas bikin, ev hemû we dikin ku ev netewe pêwîstî azadiya sertaserî ye ji ber ku çewsandina wa dihê kirin, qirkirina wa dihê kirin ji bal ve. Li ser vî astî yasayên navdewletî barim pirsgirêk dihên pêş lê ew hîvî heye ku bi dawî bê bi cînosaydê. Ew hêvî çiqasî xurt in û kengî? Her li ser pirsa ku çawa bibe cînosayd.